Zarokin xoşewîst, dema we xweş be, ez Aliya Mihemed Bore me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokin delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser fasoliya bêjin. Ez gelekî hez fasoliya dikim. Qet yan çeke ez her dixwim. Ez hez fasoliya nakim xwe tê ciyam çêdikê ez dixwim û zikê min têşê. Ez gelekî hez fasoliya dikim ji ber tehma we gelekî xweş e. Motkê tirşik, motkê birinc û goşt e. Min dixwim. Zarokên delal fasolî beşek ji beşê biqûliyata ye û gelek protîn û elyaf nav de hene. Ji ber wê yekê hêdî hêdî di madê de tê helandin û nahêlê mirov zû birçî bê. Her wiha zarokên delal fasolî alî dil dike ku mênê sax û ewel dewlet fasolî çand dewleta vîro bû. Nûka piştî wê Amerîka Cinûbî, nûka Îspanya piştre nav milet de belav bû ew jî ji ber tama wê ya xweş. Û niha zarokên delal ez ê çîroka azad û fasoliya bi sihir ji we re bêjim. Hebû tunebû. Dibêjin carekî li gundekî bi navê Azad kurikek hebû. Azad û diya xwe li nav boxçekî de dijiyan. Li wê boxçeyê herdu gelek dixebitîn. Karê pir giran dikirin. Rojekî pîrka Azad biryar da ku çêleka xwe bifiroşê. Ji ber ku çêlek êdî şîr nadê wan. Azad ji diya xwe re got, Dayê heyran, bila ez ê wê bibim bazarê bifiroşim. Diya wî got, Madem tu dixwazî bila bê kurê min. Lê baş bazara xwe bike, wê bi erzanî nede herî hindik 10 wereqa bixwaze. Û Azad bi binê stûyê çêlekê girt û ket rêya bazarê. Ew hê ji mal gelek dûr neketibû, rêspiyek rastî wî hat. Kalê rêspî got, Roj baş Azad, tu bi ku ve diçê wisa bi vê çêlekê? Azad got, Roj baş kalo, ez ê wê li sûkê bifiroşim û ji ber pereyekî baş kar bikim. Kalê rêspî got, Eger tu bixwazê, dikarê pir têr bibê. Ez dixwazim çêleka te bikirim, lê ez di şûna wê de ha vê fasoliyê bidime te. Azad şaş ma û got, Tu henekê xwe bi min dikî, kalo. Ji bo vê çêlekê ez herî hindik 10 wereqa dixwazim. Ma tu bawer dikî ez ê wê bi fasoliyekî biguherim. Kalo got, Lê belê ev fasoliyeke bi sihir e. Eger tu wê biçênî, tenê di şevekî de yê ew bigihê heta ezmana. Azad şaş ma û di dilê xwe de got, Heta ezmana bi vê pişinyarê kêfa Azad gelek hat û fikirî ku dema ew fasoliya bi sihir biçênê hem wê kêfa diya wî werê hem jê cîranên wan wê werin baxçeya wan û li wê fasoliya mezin bi heyranî binerin. Vêca Azad çêleka xwe fasoliyekî da û bi lez û bez vegera mala xwe. Lê gerek nake mirov zêde behsê bike ka piştî ku wê çîroka xwe ya bazariyê ji diya xwe re got, çawa moralê wî bi çarekî xirab bû. Çimkî diya wî pir pir aciz bû û ji Azad re got ehmeq û bêaqil û pîrka wî li ser kursîkê rûnişt û dest bi girî kir. Azad ji ber girîna diya xwe pir xemgîn bû. Vêca feqîro bi wê xemgîniyê re êşt fasoliyê avêt derve û ew jî girî. Bû. Roja dî Azad ji berî diya xwe ji xew şiyar bû û bi lez û bez derket buxçeyê ji diya xwe re li buxçeyê taştê hazir bike. Lê belê dema wî gava xwe avêt derve şaş ma. Çûku ew fasoliya ku kalo dabûyê şîn hatibû û bûbû dareke pir mezin. Ew wisa mezin û wisa bilind bûbû ku kulîlkê wê di nav ewran de winda dibû. Azad qet bawer nekir û çû ser dara fasoliyê. Vêca bilind bû, bilind bû, bilind bû heta giha ezmana. Paşî ew derket ser ewran û li wir meşiya. Azad piştî meşeke dûr û dirêj giha qesrekî. Di wê qesrê de wekî ku kes nedijiya. Azad çû derî vekir. Ket mal de û li nav qesrê ode bi ode geriya. Waw çiqa delal bû ew der. Hemû bi mobîlya û bi tiştemiştên pir delal hatibû xemlandin. Lê belê bi carekî dêweke mezin derket pîşiya Azad. Azad qet cegera xwe winda nekir û ji dêwê re got. Roj baş xanima delal, ji kerema xwe hûn dikarin piçek xwarin bidin min, ez gelek birçî me. Dêwê got, Kurikê delal, tu hatî vê derê çi dikî? Niha yê hirç werê û li şûna em xwarinê bidine te, tê bibê xwarina me. Azad hê bersivek nedabû, bi carekî dengeke ecîb ji derve hat, Gurum, gurum, gurum. Dêwê got, Zû xwe li pişt dolabê veşêre. Zû Azad xwe veşart û dît ku hirçek ket mal de, di desteke wî de tûrek û di destê dî de mihek hebû. Hirçê qirase, tûr avêt koşeyek û zêring tê de rijiyan erdê. Piştre ji wî derdora xwe bihên kir û bi dengekî bilind qîriya, Bêhna goştî tê pozê min. Dê wê jina hirç lê vegerand got, Helbet wê bihên werê ew bihên bêhna meh e, di destê te de ye. De zû here wê amade bike ji bo ku ez wê bibijênim. Hirç bi ya jina xwe kir, dê wê jî rabû ew meh bijand û danî ber mêrê xwe. Hirç xwarina xwe xwar û çû raza. Piştî demeke kurt ji ber xurxura hirç dîwarê qesrê hejiya. Vêca Azad jî bi hêdîka ji cihê xwe derket. Ew tûrê zêran avêt ser pişta xwe û bi revrev çawa hatibû wisa jî vegera mala xwe. Di vê navberê de diya Azad jî li her derê li kurê xwe digera. Piştre di dilê xwe de got, Feqîrê min, duh êvarê ez wisa bi ser de pir qehirîm. Ew niha ji malê çû û careke dî hew vedigerî. Lê dema ku Azad ji dara fasoliyê ket erdê, diya wî şaş ma û kêfxweş çû cem wî. Ji bo ku wî maç kê, lê Azad ji diya xwe re got, Dayka min ya şîrîn, tu dibînê ku ev fasolî bi rastî bi sihir bû. Kerem bike, ev ji bo te ye. Û wî ew tûrê tijî zir da diya xwe. Jinka feqîr serê xwe rakir ezmana û spas kir ji ber ku kurikek wiqas jêhatî daye wê û ew her du bi rojan û bi xêra wa zêran di kêf û xweşiyê de dijiyan. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe ta çîrokên dî bimên di xêr û xweşiyê de.